Dilber çime çe çe hale le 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 min digere Heyla kave gidi çime çe çe hale le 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 min dozgere Weze vegeriyam keneş kevam nizanim çima le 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 me dozgere Wez hayrana bejdu balê çaw biriye devdirana Hayda şekeri ah ey dilber dilber ah. Wez hayrana bejdu balê çaw biriye devdirana Hayda şekeri ah ey dilber dilber ah. Dilber xanumanê malê bavê dilberame le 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 diqate Heyla kamê gidiyê min gone min sevre le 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 netebate Delal qurba min gone min peru baske le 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 neqewate Wez derze gunda da bifriyama batama bate ah ey dilber dilber ah. Wez derze gunda da bifriyama batama bate ah ey dilber dilber ah. Dilber çüme çinava le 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 navşivana Delal kurban çüme çinava le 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 navşivana Weze bercer ketmen ava komi xizmuka le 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 berivana. Valla mı ki ortamını den ali kadile mi da fesadiye bike. Bela bikşine nexweşi ya Hay devdirana ah Ey dilber dilber ah. Valla mı ki ortamını den ali kadile mi da fesadiye bike. Bela bikşine nexweşi ya Hay devdirana ah Ey dilber dilber Saat hoş. Di nava dîwarê kevnar de dema ku awazên dengbêja bilind dibe hinek dîtirek ber ku xemgîniye kültür bi min re di kirin lê ez dibêjim pitir bi wate dibe, pitir bi xweştir dibe, dewlementir dibe. Cihwarên dîrokî de taybetî çi dema em qala dîrokê dikîn, taybetî dîroka Kurdistanê, dîroka Kurda dema em qal dikîn, hûn dizanin sereke em bêjin pêleka wê jî dengbêjî ye. Dema ku em tên wisa nava koçên Amedê yên dîrokî de dirûnên û dengê awazê wisa dengbêja jî bilind dibe, bi rastî jî keyfxweşiya mirov xweştir dibe. Yani mirov her dixwaze guhdar bike, saadeta xweş be. Gelek spas dikim kekê Umut. Belê vê heftiyê bername Awazên Zêrîn dest pê dike. Vê heftiyê bilûrek xweş û dengek xweş ew ê li ser ekranê we be. Bi hevdu re heya dawî jî ez bawer im hûn ê bi kêfxweşî vê bername bişopînin. Em ê berê xwe bidin Rêber. Rêber cara dudê derdikeve li ser bernama me lê cara yekemîn ne bi tenê bû. Bernameyên ku berê de bavê wî jî me kişandîbû. Carek me ew bavê wî hevdu Anîbîn ser ekranê we. Lê vê seferê rêber bi tenê serê xwe dibêje vêca êdî ez heme. Me serxwebûna xwe îlan kir. Serxwebûna xwe diye îlan kiriye. Em te pîroz dikin destpêkê de. Tu bi xêr hatî bernameyê. Nav xêrê de. Min jî bi xêr hatin Amedê. Gelek sax bî. Rêber, mesela em bêjin bernama berê jî tê bîra min. Û bernama niha niha hinek tişta vê mirov muqayeseyê li hevdu bike. Yanî muqayese kîjan alî de mirov bi hev bike. Hinek tişt Ger ku pêşdeçûn pê re çêbî be, hingî mirov dikare muqayeseyek xweş bike. Tevî hinek tişt hene cihê xwe re têjmirin an jî paş de diçin. Lê demê dayê mesela dema ez rêber dişopînim, rêber gelemperî hinek dîtirek mesela em bijin aliyê hunerî de xwe dertêxe pêş. Aliyê bilûra xwe de jî hinek dîtirek jî xwe pêş de dibe. Ez gelek kêfxweş dibim dema ku ez van rewşa dibînim. Gelek spas. Taybetî ciwanên mîna we yê nava vê çandê de mezin dibin, xwe pêş de dema dibin pitir pitir hem motivasyonek didê kesê derve we temaşe jî dikin, hem bi we bi xwe re jî motivasyonek baştir ava dibe. Vê li dem te pîroz dikin. Gelek spas dikim. Tu bi xêr hatî bernameyê. Nav xêrê de bê, hûn jî bi xêr hatin, ser çava, ser sere re hatin. Rewşa te hinek baş e ez hêvîdar im. Yanî baş e, wele germahiya Amedê hinekî zorê dide me. Lê wekî din baş e yanî. Ji xwe bi şans şehîda me ye. Erê. Bi tevayê Kurdistanê heman rewşê em jiyan dikin. Aliyê Serhedê hinek vê hêlê de wek serxwebûnek xwe diyar kirîne. Erê wala xwezî. Ew kêf keyfa wa ye lê ji derveyî wa em rastî jî taybetî îsal germiyek pir cudatir heye. Hinek dîtirek wisa insan pê fetise yanî bijî ne canan hinek aliyê de mirov nefes nastîne. Mecbûrî em hemî xwe tavêjin ber klîma ew jî vê seferê aliyê tenduristiyê de hinek mirov rehetsiz dike. Yanî em wane dubendiyê de em ne dikarin vî alî ve biçin ne wî alî ve biçin. Lê yanî em bibêjin ji xwe nava xwezayê de yanî xweza bo nava xwe de bijî xwe bi rê ve dibe yanî em bijîn çar demsalê xwe dide jiyankirin. Rast e hinek dî germtir e lê em bawer in Zivistanek wisa zêde dijwar jî neyê pêşiya me. Herî kêm wisa heyfa vê hinek hêdê hêdî me rake. Rêber xebatê te çawa diçin em hinek dixwazim bê pirsim. Bi rastî xebatê min niha ez yanî bi serê xwe xebatê xwe dimeşînim. Yanî ez bi xwe bi xwe ez ez bêjim xwe pêş de dibim. Hem li ser deng hem li ser amûrê. Yani em dixebitin û car carnan jî em diçin bernama. Car carnan em yani bi serê xwe wek bi komê em xebata dikin. Xebat wê komê jî hene. Erê. Pir baş e. Yani ji xwe zaten em bibêjin min bilam kişand mamoste jî zaten tevlî bernama me bûye. Mamoste Mesûd. Mesûd jî Em bêjin bin gîtara xwe alîkariyê dime. Em gelek spas dikin ji bona wî jî. Gelek baş e yanî em bibêjin divê tu dewlemend bikî. Yanî karê ku tu dikî divê tu dewlemend bikî. Çünkü em bêjin li gor şert û mercî îro sedsala 21emî de em jiyan dikin em bêjin hêdî her tişt teknolojî gelek gelek pêş de diçe. Aliyê muzîkê de jî mesela mirov kar bike Hinek ciha pêwîstî hebe miro amûra lê zêde dike, hinek ciha pêwîstî hebe miro rewşên nû di ava kirin, yanî formatik nû miro di ava kirin ji bo ku em bijîn kesê ku miro guhdar dikin pitir balê jî bikişîne, pitir guhê wa jî xweştir were. Vê hêlê de jî em bijîn têkilîk baş e, yanî komî xebat kirin her zemî bi xwe re feydê baş têne. Kekê Umit bi rastî ez ji xebatên komî bêtir hez dikim. Yanî wisa komekî bi hev re û bi heman hêsta dema meriv dixebite û wisa bi hevalên em bêjin jêhatî re yê zîrek re meriv dixebite meriv jê kêf jî digire, jê zevk jî digire û meriv di demekî kin de jî pêşketinek zû zûtir davêje. Zûtir pêş dikeve, rast e. Komxebat muhîm in yani. Em ê axaftinê dewam bikin lê wisa muhîm girtine ahengek xweş heye em dixwazin berdewam bike em kilamek dî herin lê çaxê. Ser çawa. Ez emîja ez dixwazim dengbêjî na ez di her bernameyê de dengbêjî dibêjim. Erê erê. Hinekî heval jî di wê aliyê de hinek gazinên xwe dikin dibên çima stranên cudatir jî nayê gotin. Pirsgirêk nînin. Yani ez bernama xwe de vê tiştê dibêjim. Bila hunermendên me kesên ku dixwaze em bijî vî karî de xwe pêş de bibin. Bila bingehîn bizane, yanî bingehîn em bijîn çanda kurdî, stranên dengbêjiyê bijî ya gelek gelek girîng e. Bila wa jî bizanibe ji xwe stranên nûjenî jî werin gotin, stranên cudatir jî werin gotin, ew jî xwe dewlemendiya zimanê me ye, çanda me ye. Pirsgirêk nîne em guhdar bikin. Em ê Nexşê Mîrzo bêjin. Kerem ke. Kanya joril codkaniye Her gülüm gülüm gülize Kanya joril codkaniye Her gülüm gülüm gülize Çeng çeng çizken nakşe Mirza Dünyaya keder hazar Çeng çeng çizken nakşe Mirza Dünyaya keder hazar Bir arazi güce güce Her gölün gölün gölize Bir arazi güce güce Her gölün gölün gölize Li ber te ye qal û qirşe Çeng çem çedikem naqşe Mîrza Li ber te ye qal û qirşe Çeng çem çedikem naqşe Mîrza. Bi arazi berda gezo Her gölüm gölüm gölüzer Bi arazi berda gezo Her gölüm gölüm gölüzer Va çend sale poşman ezo Çeng çem çediken nakşe Mirza Va çend sale poşman ezo Çeng çem çediken nakşe Mirza Dinya yek e. Dergeh hezar. Dergeh hezar in. Eynen wisa ye, ne wisa? Gelemperî îro rewşa em tê de jiyan dikin. Taybetî dema tu Rojhilata Navîn de jiyan bikî, tu xwedî nasnameyek bî, taybetî nasnameyê wek em bijîn civakê wek me bîn. Bi rastî jî derd dinya yek e lê derd bi hezaran li zêde dibin. Gelek xweş bû. Ev kilam em bêjin hinek dîtirê ku stangê te hinek rengê xwe lê zêde kir, min wisa xwe. Belê. Ne wisa sa diyar Belê stran ya a Êrîvanê ye ez bawer im Asika Qadir digote. Û piştê wî gelek kesa koma Amedê jî ji xwe gotiye. Gelek kesa xwendiye û me got em jî bixwînin. Em jî bixwînin, em jê kêm nemînin. Te destpêkê gotiye gelek kes bijin tu tenê dengbêjî dixwînî hinek stranê cudatir tu dikarî bixwînî. Waya bêje ve dikarim yanî her curê jî bixwînim. Dewlemendiya me ya sonuçta em bibêjin her curê ku muzîka kurdî hunermendê wê bikare bixwîne yani dengbêjî jî bikare bixwîne stranên gelerî yê em bêjin rîtmîk jî gelek bikare bixwîne stranên slow jî gelek werin xwendin her weke dîtirek di vê alî de divê mirov dewlemendiyê hunermend jî rastî hebe yanî tabii hinek hunermend tene tenê ser beşek mesela hêlekê tenê de dimeşe lê hinek hunermend jî hene em bêjin hemû beşa de yanî dikare hunera xwe bi kar bîne bide rêvebirin. Li gorî min jî ez dibêjim mirov bikaribe taybetî yanî rast e her hunermendek divê em bêjin şêweyekî wî hebe. Bêjin tarzekî bi xwe xweser hebe lê ji dervî wê jî divê hunermendek em bêjin gor ciha bikare peyzok jî bixwîne, bikare dengbêjî jî bixwîne, bikaribe stranê evînê jî bixwîne. Yanî Hinek dîtir nava xwe re dewlemendiyek jî bide avakirin ez dibêjim baş e ji bo hunermend. Baştir dibe rast e ez jî tevlî te dim. Em te zêde nadî axaftin em dewam bikin. Demê me em dixwazin hinek bilûrê û bilûrê ve girêdayî dengê gîtarê û dengê te her sê gosa û senkronîzasyona xweş em berdewam bikin. Gelek spas. Em dîsa yeka dengbêjî bixwînin. Şerê Tarxan. Pir xweş e. Tarxan bi sê denga dike Gazî Ehmed bira tu ra veyro bi sê denga li şay ecem bike xêrîne yê Bibêje law xwedê zana qetla telba min mînanê qetla dimirîşkane ax. Çevkem bîrol pêşiya te koçê qeleniyê komê celaliya hane lo halo lo halo lo halo lo halo lo halo lo halo delo lo lo. Hevî lo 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 ye hevî lo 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 hevî lo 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 ye hevî lo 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 ye Ah lo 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 ah lo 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 tişkela merani ah Le le daye ah Lê dayê rebenê cerabe bine her sira qeleniyê bişewite ji bextê min re çiqas sirekî sare wê lê keko Tu rahabe me hêze bike sira qeleniyê bişewite ji bextê min re çiqas sirekî sare ayê. Taxima di destê boyê Cemîlê Kekê Cewzo de orte zêrînê îmama serî kar û bare ax. De eskerê şay ecem girane dozdeh hezar eyro bi ser milê merd û biranda tê xare ayê. Ez ditirsim eskerê şay ecem eskerekî zorî zexmî giran eskerê biray tendike vê sibê kê pê nikare ax. Li bi raya xwe de be min lê xin eskerê şaya cihan derbas bikin ji sînorê Ebas kentê paşê lava ez di destê kekê se zoha da zahare zahare lo halo lo halo lo halo lo halo delo lo lo Hevî lo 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 hevî lo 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 hevî lo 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 hevî lo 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 Ah lo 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 ah lo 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 tişkela mirani. Saet xweş. Gelek spas dikim. Nav rastî mesela em bijîn yani her hunermend dikare her stranê bixwîne ne wisa pirsgirêk nîn. Yani em bijîn dengkî mirov piçek xweş be mirov dikare strana bixwîne û dengbêjî hinek dîtirek em bijîn hunerek piçek dî zehmettir e. Yani her kes her kes rastî jî mesela nika alî dengbêjî bixwîne lê taybetî stranê dengbêjî jî Hinek stran hinek denga gelek xweş dirûnê. Erê. Yanî ev stran jî li gorî min bi dengê te awazê te gelek baş dirûnê. Gelek spas. Yanî ez wê de kêfxweşiya xwe cudatir jî bînim ziman. Gelek spas dikim. Niha rêber dem zêde nînin. Belê. Ji bona wê jî tu dibêjî germ e, ez jî dizanim germ e. Ez jî heman rewşê de me lê belê ji bo demê me jî zêde nînin em mecbûr in. Gotinê xwe yê dawî bêjin û kilama xwe yê dawî bibêjin. Wa. Bawer em ê wisa bikin. Tu zanî ser çav. Wê çaxê gotineke te hebû tu bêje û ez bernameyê bigirim em kilamê hev re bêjin. Çê dibe wisa? Dibe ser çav. Kerem ke wê çaxê. Ez ji temaşevanan re gelek spasê xwe û hezkirinê xwe dişeynim. Hurmeta xwe li ber wan, bejna xwe li ber wan ditewînim. Silav û rêz û xetayekî me hebe jî bira bibûrin. Germ e em hinekî. Rast e. Îro cardî em qewmek qahîm in. Ez ji te re bêjim. Germiya niha em jiyan dikin eger welatek dî biya niha her roj bi dehan bîstan wek tu zanî rewşên cudatirê derketî bî holê. Cardî jî em hanî bijî ya nêva vê erdnîgariyê de em hîn bûne erdnîgariya xwe. Germî hinek zorî dime Lê em mecbûrî karê xwe jî bikin. Ne wisa? Belê bernameya Azad Zerîn vê heftiyê rêber anî li ser ekranê we. Gîtarê jî Mesûd alîkarî daye. Em gelek spas dikin ji bo keda wî jî. Bi rastî jî em bijin bilûrek gelek xweş e. Destpêka bernameyê de jî min got hevalek ku ez ji nêz de dişopînim aliyê pêşketinê de xebatên wî yên berbiçav hene. Em hêvî dikin bi xebatê xwe hîn baştir û hîn mezintir bike. Hemû jiyana wî de jî em serkeftinê dixwazin. Heta bernameyek dîtirek em ê car dî li hemberî we bin. Wek destpêkê me gotî li Amedê vê seferê ev bername ji me pêşkeşî we kir. Heta bernameyek dîtirik rêber em ê kilama xwe dawî bêjin. Em hinek yê gelerî folklorîk em dibe. Pir baş dibe. Bimînin xweşiyê de heta hefteyek dî bernameyek dî em ê car dî li hember hev bin. Kerem kin. Seyrana seyranê me delîlem lay lay delîlem lay Seyrana seyranê me emrê min canê min her te Ez xortê vî gundê me delîlem lay lay delîlem lay Ez şêrê vî gundê me emrê min canê min her te Seyrana dor vê gundê delîlem lay lay delîlem lay Dor digerim ser belendê emrê min canê min her te Zincîra li ser lewendê delîlem lay lay delîlem lay Ez heyranê vî zendê me emrê min canê min her te Ez heyranê vî zendê me emrê min canê min her te. Kerengê deşta palo zerbo me digoyê mo te digona Tena serê xwe bi derbo me digo konê te digona Tev şadibon xort û zerê me digo verin te digona Keçek zerbon xort esmerbon me digo herê te digona Hewşa malê mezin em go bi leylo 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 can. Hewşa malê tew tew mezin em go şkêf û weşxa dilê min kero gêjim lê lê deng nakim. Stûna malê mezin em go bi leylo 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 can. Stûna malê tew tew mezin em go şkêf û weşxa dilê min kero gêjim lê lê deng nakim. Leylo leylo bêbext leylo wez xew nakim lê lê şev û roj. Leylo leylo bêbext leylo wez xew nakim lê lê şev û roj. Teşiya tejda aracda rêwa bejin rav meşiya heywanê. Teşiya tejda aracda rêwa dilekê xwe min dê çavekê xwe heba bejin rav meşiya heywanê. Dilekê xwe min dê çavekê xwe veşa bejin rav meşiya heywanê. Kew helon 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 Xanele canele kew helon Bereke kew helon helon helon. Dest. kuştim xulam kanê Kewelu nav zinara Xanê lê canê lê kewhelon Kewelu nav zinara Ez kuştim xulam kanê Xew xaşel paş lê yara Xanê lê canê lê kewhelon Kew xaşel paş lê yara Ez kuştim xulam kanê.